Ji bernameya Şan û Zan careke din ev dem û hemû demê we xweş bin bînerên Rojava TV bi pêşbirgek yan jî bi pêşbazeke nû em li pêşberî we ne. Bînerên bernameya Şan û Zan weke her heftiyê, weke her carê em careke din bûn mêvanên mala we bi pirsên nû, bi zanyariyên nû, bi çar pêşbazên nû. Gelo Van pêşbazan xwe bi çi rengî amade kirine? Coş û kelejana wa ji bo tevlîbûna bernameyê bi çi rengî ye? Me çi agahî û pirs ji we re hazir kirine? Em ê bi hev re di xeleka vê heftiyê re derbas bikin. Bînerên bernameya Şanûzan, ev bername bi sponseriya kompanya Arvionê tê amadekirin. Navereke biçûk û mê pêşbazên xwe nas bikin. Bernameya Şanûzan bi sponseriya kampanya Arvion ji bo xizmetên giştî û pêşketina herêmî tê amadekirin. Careke din win bi xêr hatine bernameya Şanûzan. Vê heftiyê bînerên bernameya Şanûzan çar xwendekar ji bajarê Qamişlo bûne mêvanên me. Em wan nas bikin bê ka bi çi rengî xwe hazir kirine û Coş û kelejana wa jî bi çi rengî ye. Hûn bi xêr hatine bernameya Şanûzan. Sabe. Hûn çawa ne? Hûn baş in? Baş e. We xwe baş hazir kiriye ku hûn tevlî bernameya Şanûzan bibin. Baş e. Hûn kam we nas bikin, bera temaşevan jî we nas bikin. Ez Kawa me. Ser çava Ji bajarê Qamişlo. Baş e. Em xwendekarê amadeyî ne. Baş e. Û Baş e. Kawa te xwe baş hazir kirî îro ji bo bernameyê? Tu hevala xwe. Hevalê xwe ne. Hevalê xwe ne. Ew jî bi te re ne. Kam hevala te jî nas bikin. Navê min Ayayê ez ji bajarê Qamişlo em xwendekar amadeyî me. Îro ez û hevalê xwe me em fikirîn em tevlî tiştekî wilo bin ji bo em tiştekî niha biceribînin. Beriya niha we dîtibû ev bername ku hûn tevlî bibin? Me dîtibû ser televîzyonê. Aya û û Kawa hûn her du xwendekarên amadeyî ne. Em dixwazin û navê şehîdekî li tîma xwe bikin. Hûn navê çi şehîdê? Şehîd Elî. Şehîd Elî. Şehîd Elî ew hevalê we ye, malbata we ye. Xalê min. Xalê te ye, em wî bi rêzdarî bi bîr tînin. Tîma Şehîd Elî, Kawa û Aya. Gelo li vir du xwendekarên din, du ciwanên din jî me re hazir in. Ka gelo ew bi çi rengê xwe hazir kirine. Hûn jî bi xêr hatine bernameya Şanûzan. Sax be. Sax nav xêrê de bin. Kam we nas bikin? Navê min Rostî me, ez ji bajarê Qamişlo me, xwendekara amadeyî me. Rastî min xwest ku ez tevlî vê bernameyê bibim, him jî ji bo em agahiyê xwe zêde bikin û him jî bi hevdû re kêfxweş bibin. Destpêkê me em çav mamosteyê xwe ketin, me jî xwest ku em tevlî vê. Beriya niha mamosteyê we tevlî bername bûne? Berê rast e. We jî dîtiye û dixwazin jî tecrûbeyek gelo derbas bikin. Rosîm, hevkarê te kî gelo? Ez Ela ji bajarê Qamişlo me. Ser çava Ela. Xwendekarê bekalorya sanewî. Ela û Rosîm û Kadar û Aya hûn her çar hev nas dikin? Em di refekê de ne. Hûn her çar jî di refekê de ne. Wê demê wê pêşbazeke îro xweş di navbera we derbas bû. Beriya niha we kî berî bernameyê di refê de we qala bername û nîqaşa kî bi ser kev û bi çi rengî we kiriye. Belê rast e. Baş e. We navê tîma xwe kir tîma Şehîd Elî. Hûn ê navê tîma xwe bikin çi? Em ê bikin Şehîd Rênas. Şehîd Rênas ew jî dostên we ne, hevalên we ne? Ew hevalê min e. Hevalê te ye. Şehîd Rênas û Şehîd Elî. Îro çar xwendekar in, hevalê hev in, tevlî bernameya şan û zan bûne. We xwe jêr hazir kiriye? Belê, em cahiz in. Hûn cahiz in? Em hinekî formata bernamec bidin naskirin. Bername ser sê qonaxa ye. Qonaxa ewil heşt pirs in, dora qonaxa di duwatê mamik û stiran e û a dawî jî heşt pirs in. Qonaxa yekîm yekemîn wê Ela û Kawa li ser zingil bin, a dawî jî wê Rosîm û Aya li ser bin. Li vir jî wê desta bi vî rengî li ser masê bi. Heta ku ez pirsê nexwînim Ela, Kawa û destê xwe li zingil naxin. Ez ê pirsê bixwînim, çar vebjêr kene, xeyaratê yê hene. A çaran bixwen, hûn ê neh zingil xin. Hûn bende nemînin hûn zanibin ya nizanibin, masê heciz bikin, dora 30 sanî were yê hûn ê bersiv bidin. Tamam. Baş e? Baş. Em dest bi bernameyê xwe bikin. Dest pê bikin. Hûn hazir bin, em jî hazir in. Pirsa me yekemîn gelo derbarî çi re ye? Pirsa me yekemîn çi dibêje? Jêr hazir bin Kawa û Ela. Pirsa me ewil dibêje navê Efrînê yê resen çi ye? Yanî navê wê ê esasî ê heqîqî çi ye? Gelo Kurdax e yan jî Çiyayê Kurmênc e yan jî bi xwe Efrîn e yan jî Kelha Horî ye? Tîma Şehîd Rênas dema we dest pê kir. Bende xwendinê nemî. Bêt zingil heciz bike. 30 sanî bi were ye. Navê Efrînê yê resen çi ye? Kurdax e, Çiyayê Kurmênc e, Efrîn e yan jî Kelha Hûrî ye? Deh saniye we man. Kîjan vebjêrk? A B. Vebjêrka B çiyayê Kurmênc. Hûn tesbît dikin? Tesbît. Vebjêrka B tîma Şêdrînas dibêje navê Efrînê yê resen çiyayê Kurmênc e. Gelo bersiv rast yan şaş e? Bersiva we jî bersiveke rast e. Bersiv rast e, navê Efrînê niha bûye Efrîn. Lê ew bi xwe berê di dîrokê de navê kevn yê Efrînê çiyayê Kurmênc e. Tirkan navê Efrîn wergirandiye kiriye Kurdax, kiriye Kurdax û di serdema Ferensiyan de sala 1925 an de çemekî biçûk navê wî Efrîn hebû, bajarek li ber ava kirin, navê wê digon Efrîn û piştre navê herêmê bi giştî bû Efrîn. Lê bi xwe Navê Efrînê yê resen Çiyayê Kurmênc e. Baş e? Baş. Kawa dibê guhê te li min be. Min vebjêr xwendin divê tu zingil xit tu bende ela nemîne. Piştî pirsa te cî di mubaşer ve. Mubaşer. Ha em yetnim bu qey muhletik heye dora ya. Muhlet tune ye. Gime vebjêrka çara xwend kî ji we li zingil xe pirs jê re ye. We nas kir forma bernameyê çawa ye? Baş. Her du tîm hûn hazir in ji pirsa me ya di duware? Pirsa me ya di dua çi dibêje? Pirsa me ya di dua dibêje dirêjbûna çiyayê Zaxrosê çi qeys e? Vebjêrka E 500 kîlometr, B 1000 kîlometr, C 1600 kîlometr, D 3000 kîlometr. Tîma Şehîd Elî dema we dest pê kir. Dirêjbûna çiyayê Zexrosê çi qeys e? 500 kîlometre, 1000 kîlometre yan jî 1600 kîlometre yan jî 3000 kîlometre. Kîjan vebjêrk? 1600 kîlometre. 1600 kîlometre. Baş e. Dibêje dirêjbûna çiyayê Zaxrosê 1600 kîlometre. Gelo bersiva wa rast e yan şaş e? Bersiva wa jî bersiveke rast e. Çiyayê Zaxrosê dirêjbûna wî di navbera 1500 heta 1600 kîlometre dirêj bûne. Bersiva we jî bersiveke rast e. Haliyen yan jî halê hazir bûye bersivek bi bersivkê. Niha we forma bername nas kir vê bi çi rengî dimeşe. Heta ku ez pirsê nebêjim, vebjêrka nexwînim û zingil naxim. Hûn hazir in ji pirsa siyar e. Gelo pirsa me siya di warê çi de ye? Pirsa me ya siya çi dibêje? Dibêje yekîniya pîvandina giraniyê çi ye? A. Kîlogram e B. Metre C. Lître D. Saniye. Tîma Şehîd Rênas dema we dest pê kir. Yekîniya pîvandina giraniyê çi ye? A giraniyê. E. Ayo. Giranî pîvandina wê çi ye? Yekîniya wê. Wehdet. Çikayê bes çikê me dubare bik. Kîlogram e yan jî mitre ye yan jî litre yan jî saniye. Kîlometre. Kîlo? Kîlogram afwan. Kîlogram. Vebjêrka A kîlogram. Yekîniya pîvandina giraniyê Ela dibêje kîlogram e. Bersiv gelo rast yan şaş e? Bersiv rast e. Ma wextê gava got tu diri tişkî dikire, tu ne bi kîlwa dikire. Giraniya wê bi kîlwa ye. Bi kîlwa ye û a pîvandinê bi mitra ye û saet ji xwe bi saniya ye. Wê demê a giraniyê bi kîlogram. Rênas tîma Şehîd Elî divê kawa hayê te li ba min be. Tu pirsê ne ne. Te li min re heta ku ez vebjêrkê dixwînim. Baş. Hûn hazir in? Pirsa dirêzê de. Jêr hazir bin. Pirsa dirêzê de çi dibêje? Pirsa dirêzê dibêje kîjan program bi vîdeoyên pir kurt û mijarên trend tê naskirin? Instagram e yan jî TikTok e yan jî Twitter e yan jî Snapchat e. Tîma Şehîd Elî dema we dest pê kir. Kîjan program ev bernameyê ku tên bikaranîn bi vîdeoyên kin û trend tê naskirin? Kîjan bername? Instagram e, TikTok e. Yan jî Twitter e yan jî Snapchat e. Ya TikTok. B TikTok. B TikTok tespît bikim. Ha tespît. Vebjêrka E tîma Şehîd Elî dibêje TikTok bi vîdeoyên pir kurt û trend tê naskirin. Helbet ji xwe em ciwan in giş bi kar tînin va programa. Bes gelo bersiva wî rast e yan şaş e? Lê bersiva wî bersiveke rast e. Bersiva we rast e bernameyê TikTokê bi vîdeoyên kurt û trend di nava civakê de tê naskirin. Bersiva we jî bersivek rast bû. Niha jî Li gorî we çawa derbas dibe? Bername baş derbas dibe? Pirsên me zehmet in? Na. Gor xwendina me ne. We teweqe dikir ku pirsên bi vî rengî bin? Walla em hinkî e. Baş. Win ti pirsên we hene? Baş derbas dibe bername jî. Hûn hazir in ji pirsa pênca re. Hazir. Em hazir. Pirsa pênca çi dibêje? Kawa û Ela bi min re bin. Dibêje kîjan ji van nîşaneyên daketina şekir e. Te gava şekir dadikeve kîjan nîşaneyê wê ne, elamatê wê ne ku tu nexweş ya şekir bi te re be. Tîbûn e yan jî qelewbûn e yan jî ziwabûna dev e yan jî sergêjek û xwêdan û lerzîn e. Tîma Şehîd dema we dest pê kir. Kîjan vara ji elamatê yan jî ji ji nîşaneyên daketina şekir e. Şekirê însan gava ku dadikeve nexweşiyê şekir bi. Çi elamat ser derdikevin? Tî dibe yan jî qelewbûn e yan jî ziwabûna dev e yan jî sergêjek û xwêdan û lerizîn e. 4 saniye oman. Ziwabûna dev. Ziwabûna dev. Bersiva dawî? Vebjêrka C ziwabûna dev. Gelo ev bersiv bersiva rast e ji bo nîşaneyên daketina şekirê? Nexweşê şekir di malbatê we de hene yan na? Filan keso dibê şekir pê re ye. Gelo çi e'rad lê derdikevin? Dibêje ziwabûna devê gelek bersiv rast e yan şaş e lê mixabin bersiv şaş. Hûn bersiva rast zanin tîva şehîd. Vebjêrka de yanî sergêjek û xwêdan û lerizîn e yanî do ricfet cismê çêdibe. Ka em nas bikin lê vebjêrka de a rast. Vebjêrka de a rast. Lê piwanên wê neçû ne ji war ne ji wer. Vebjêrka de a rast bû ji bo bersiva pirsa me. Pirsa dirêzê de pirsa şeşa. Ela û Rosî hûn çi nîqaş dikin? Na em bêm teadil bûn yanî nû dew didwane. Erê heta niha erê. Wan jî bersivek şaş dayî. Ew nehesibî tuwanê ji kesî re. Hûn bi min re ne ji bo pirsa dirêzê de. Hûn hazir in? Em jî hazir in. Ka bê bersiva me pirsa me dibê çi? Pirsa me a hefta dibêje kîlometrek çi qeys e? Kîlometrek çi qeys e? Sed metre, hezar metre, deh metre yan jî 10,000 metre. Tîma Şehîd Elî dema we dest pê kir. Kîlometrek çi qeys e? Hezar. Vebjêrka be hezar metre. Bersiva dawiyê? Bersiva dawiyê. Hûn tespît dikin? Vebjêrka be tespît dikin dibêje kîlometrek hezar metro derdikeve. Gelo bersiva we rast e yan şaş e? Lê kîlometrek Rast kîlometrek kîlometrek hezar metro ye. Her hezar metro kîlometrek e. Bersiva we jî bersiveke rast. Mamoste. Belê. Bes mişkilak heye g tawle pê nakeve dawê g wexta gil ceriz. Rosîm. Her du bi hev re li zingil xin. Kî berê kê lêxê Şewqa wê tawlê pê dikeve. Firqa sewaniya ye. Ew bi lester lê dixin. Suala dua Ela berî wê lê Berî wê lê nexistî mamoste. Ji ber ku kî li masê xe masayî pê dikeve. Berdewam bike. Em berdewam bikin. Hîna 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 pirsê me di vê qonaxê di pirs mane û hîna yanî li pêşiya me hîna gelek puan û gelek pirs li pêşiya me hene. Em berdewam bikin. Pirsa me ya hefta çi dibêje? Pirsa me ya hefta çi dibêje? Pirsa hefta dibêje dibê çima hin ewr spî ne? Te dî li jor ewrê spî jî hene û ê şîn jî hene. Çima hin ji wan spî ne? Gelo rojê vedigerîne yanî eks li dew rojê vedigerîne yanî teeks dew şems yan jî ji ber ku germ in yan jî ji ber ku pir sar in yan jî ji ber tozê. Dema we dest pê kir tîma Şehîd Rênas 30 sanî were ye. Çima hin ewr spî ne? Rojê vedigerînin yanî teeks dew şems. Erebiya yê loy. Ji ber ku germ in yan jî ji ber ku pir sar in yan jî ji ber ku tozê, ji ber tozê. Neh saniye we hene heşt, heft, şeş, kîjan vebjêrk. Rosîm û Ela çima hin ewr spî ne? Sî. Vebjêrka C ji ber ku pir sar in ê di havîna dijî ewrê spî hene. Ma di havîna dijî serme heye. Ma di havînî de, di buharî de ewrê spî tune ne. Ê gelo bersiv rast yan şaş e? Lê bexabin bersiva wan bersiveke şaş. Bersiva rast, bersiva rast ji ber ku dew diekise. Em bersivê nas bikin. Ela û Rosîn bersiva rast ji ber ku rojê rojê vediguherîne dew diekise, dew eşe'et şems diekise, rengê wan ewran spî dibe. Bersiva we jî bersiveke şaş bû. Qonaxa me ya dawî pirsek tê dimayê. Hûn jêr hazir in? Hûn hazir in? Aya û û kawa bi kêf in? Hûn jî bi kêf in? Baş e. Hêvîdar im kêfa we her çara jî here serî. Hîn destpêka programê yê kawa. Heta niha bera kes zirtê xwe li kesî nek. Hîna gelek pirs di pêşiya me hene. Hûn jêr hazir in? Hazir in. Pirsa me di çi awarî de ye? Dibê li kîjan welatî spî weke rengê şînê tê hesibandin. Yanî hîdad. Te dî wextê gava ku ana li devera me em hîdadê digirin em rengê reş datînin. Rengê şînê, hîdad. Ê li kîjan welatî rengê spî datînin. Wextê gava ku a yanî mirîkî wa hebe şîn şîn datînin. Li kîjan welatî rengê spî datîne. Vebjêrka A Amerîka. B Îtalya. C Çîn. D Brazîl. Tîma Şehîd Elî dema we dest pê kir. Li kîjan welatî spî weke rengê şînê tê naskirin? Li Hîdad. Ecwîbe dubare bike. Ecwîbe. Li Amerîkayê yan jî Îtalya yan jî Sîn yan jî Brazîl. Kîjan ji va bajara gi Hîdadê distînin te dî em reş datînin. Gelo kîjan welat spî li xwe dike wextê gava ku Hîdad. 5 saniye we man? Sî. Sîn. Vebjêrka C sîn. Te dawî? Dawî. Sînê tespît dikin. Gelo sînî wextê gava ku hîdadê hîdad yan jî mirîkê wa çêdibe, nexweşîk wan çêdibe, gelo rengê spî li xwe dikin yan na? Sînî ne? Em nas bikin lê bersiva wa bersiveke rast e. Sînî wextê gava ku aciz dibin yan jî hîdadê distînin rengê spî li xwe dikin. Ji xwe ana li rojhilata navîn û li devera me êm em çi rengî li xwe dikin? Rengê reş e. Niha jî qonaxa me ya ewil bi dawî bû. Em ê derbasî merhelak di bibin, derbasî qonaxek di bibin. Lê berê ku em nas bikin, em ê navbereke biçûk bistînin û puanan bînin ser ekranê bê ka derecatê we çiqîsin ê we çiqîsin. Navbereke biçûk û em ê li we vegerin bînerên me. Şanûzan bi sponseriya kampanya Arvion ji bo xizmetên giştî û pêşketina herêmî tê amadekirin. Niha jî me puanên we hazir kirine ka her kesî ji we çend puan bi dest xistine. Tîma Şehîd Rênas û tîma Şehîd Elî. Puanên we me bînin ser ekranê. Puanên tîma Şehîd Rênas 400 puan in. Lê tîma Şehîd Elî 800 puan bi dest xistine. Yanî bi di pirsa li pêşiya we ne. Bi ti pirsa li pêşiya we ne ela gefa li we dixe. Destpêka bernameyê jî gef li we dixwarin. Lê kamê gelo bi vî rengî wê berdewam bibe heta dawiya bernameyê yan na ji ber ku hîna di qonax jî li pêşiya me mane. Hûn ji qonaxa di diwar hazir in? Qonaxa di diwar ji xwe me çi hazir kirî ji we re? Her tîmek ji we me mamikek hazir kiriye. Hezûre. Hûn ji hezûra re xurt in? Baş im. Yanî ha. Ez ê hezûrê du cara û sê cara ji we re bêjim. Ku we fêm kir wê dema we dest pê bikin. Dem heye yan? Erê. Piştî ku tu baş fêm bike ez ê ji te re dem heye. Bira ji we re be a ewil ya ji we re be. Ez ê ana na na ne hewcî ku hûn deynin. Bira ji kê re be? Bira ji we re be. Ji we re be. Hûn li pêş in bera ji we re. Baş. Hezûra me çi dibêje? Guhê xwe bidin me. Aya û kawa. Ew jî ser demê ye? Ser demê ye. Piştî goşter bixwînim tê zanibe ka bersiv çi ye. Bi me re bin. Na ceres tune ye. Ceres tune ye. Hezûra me çi dibêje? Mamika me dibêje dareke 12 şax jê diçin û ji her şaxekê sî şaxê di diçin. Dareke 12 şax jê diçin û ji her şaxekê ji her 12 şaxa sî şaxê di diçin. Bersiv çi ye? Careke din zê bixwînim ji dema we dest pê bikim. Dema we dest pê kiriye. Dareke 12 şax, 12 şax jê diçin. Û ji her şaxekê sî şaxên din diçin. Mamik e. 15 saniye we hene. Baş bihizirin. Dareke 12 şax jê diçin û ji her şaxekê Ji wan 12 sî şaxên di diçin. Nizanim. Tişkî bêjin. Tişte me tune ye. Aya. Tune. Bersiv tune. Na. مع الاسف يعني. Bersiv tune. Em ê dûra li we vegerin ka wê bersiva mamika we çi ye? Em ê vegerin tîma Şehîd Rênas. Bersiv nedan. Hûn bersivê bidin Hûn ê nêzîkî wa bibin. Ê bes ge xelat be nayên hesêb. Na ez ê mamikek dijî wer bêjim. Erê nayên hesêb ge xelat be. Dar e? Dar e? Na. Şaxê darê ne. Îşê te ji mamika wa tune yî. Ana a we. Guh bidin a xwe. Dibêje dehla şîn e hesp û mihîn lê dibezîne. Çi? Dehla şîn e dehla şîn e Dehla şîn. Hesp û mihîn Lê dibezîne. Dehla şîn e. Ma min kulu tê gotin. Dehla şîn e. Yani av çi? Dehla şîn e. Hesp û mihîn lê dibezîne. Hesp û mihîn lê dibezîne. Çi mana bezîne? Bezîne yani lê digerin, lê baz didin, lê dimeşin. Fêm nebû. Bera dubare. Dema we dest pê kir. Dehla şîn e, dehla şîn e, hesp û mihîn lê dibezîne. Hespa şîn e, hespa şîn e, hesp û mihîn lê dibezîne. Gelo bersiv rast e ya şaş e? Dehla şîn e, hesp û mihîn lê dibezîne. Dema we nema? Gol. Gol avê. Gol avê. Buheyre. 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 Bersiv rast yan şaş e? Lê ji xwe vana bersiv neda. Êw bersiv da bersiva we şaş bû. Hûn dixwazin nas bikin bersiva me bika we çi ye? Em ê ewl çi awa bidin wan. De tamam. Dibê dareke 12 şax jê diçin û ji her şaxekê sî şaxê din diçin. Dareke 12 şax in yanî sal 12 meh e. Sal 12 meh e. Û di her mehekê de çend roj in? Sî roj. Mamike. Mamike dareke 12 şax jê diçin û ji her Di wan 12 jî sî şaxê diçin. Yanî bersiva rast heyv û roj e. Heyv û roj bi sal. Baş. Em vegerin a we. Dehla şîn e. Yanî ezman. Dehla şîn e ezman. Hesp û mihîn lê dibezîne. Çi di ezman de heye? Roke, heyve, stêrke. Yanî bersiva rast ezman e, heyv û roj. Ev bersiva rast ji bo mamika me bûn. Bersiv çi bû? Bersiva wan dibêje dehla şîn e yanî ezman e û ê tê dibezîn jî hesp û mihîn û ew jî li ser heyvê û rojê û stêrk û gerestêrka dibêjin. Bersiva we her du tîban jî şaş bû wê demê we puan bi dest nexistin. Ana me stiranek ji we re hazir kiriye. Hûn navê hunermend nas bikin, hûn ê li ser kaxetê deynin ji bo we her du tîma. Hûn jêr hazir in, baş guhê xwe bidênê, strana me bera pê keve. Rojava dîlane, de werin de werin, şer û cengê giran e, keç û xortên me werin, pêşmerge birayê me ne, de werin de werin, gerîla çavê me ne, keç û xortên me werin, hêza jin YPC ye, de werin de werin, hêza xort YPG ye, keç û xortên me werin. Straneke ne zû di derketiye, hunermendeke ji Rojavayê Kurdistanê ye, gelo kî ye? Hûn nas nakin? Dema heye yan? Dem tune ye. Xelas niha gerek tu bersivê deynî. Tune ye bersiva we? Tune. Tîma Şehîd Rênas we navê hunermend? Bes sewanî mêhna xwe fire bit. Gelek dem tune ye. 30 sanî bû bi dayî bû. Şêwira xwe dikin. Nas nakin. Nizanin. Bes te vê stranê guhdar kiriye. Gelek cara we guhdar kiriye. Lê we meraq nekirî bê ka hunermend kî ye ne? Baş e. Ela û Rosîm tinav li ba we heye dem tune. Nav deyn. Baran Dilbuha Dilbuha Baran dibêje hunermendê ku vê stranê dibêje Baran Dilbuhar e. Dilbuhar Gelo bersiv rast e yan şaş e? Lê bersiv şaş e. Ji xwe tîma Şehîd Elî navê hunermendekî jî nedanime. We jî di vê stranê gelek cara guhdar nekiriye. Ne ev ewel me rast bê. Ewel me rast guhdar dikin. Navê wî hunermendî Aycan Kobanê ye. Aycan Kobanê îsal li Newroza Hesekê distira. Aycan Kobanê ev strana li ser keç û xortên me disirê. Li vir jî qonaxa me ya di duwa bi dayî bû. Niha qonaxek vir pêşiya me ye. Puan wek xwe mane. Puan in wek xwe mane. 800 puan e ê we jî 400 puan e. Ji bo wilo careke din ne hewce ye em bînin ser ekranê. Lê ana qonaxa me ya dawî dest pê dike. Li vir wê çi bibe? Wê Rosîm here ser zingil. Kerem bik. Aya kerem bik dewsa kawa. We forma bernameyê nas kiriye? Rosîm û Aya we nas kir mesele çawa birêve diçe? Ez ê pirsê bixwînim. Heta ez vebijêrka nebêjim hûn zingil naxin. Naxin tamam. Hûn hazir in ji pirsa me Kawa û Aya hûn hazir in? Rosîm û Ela hûn hazir in? Gu hûn hazir bin bera pirsa me bê. Guhê xwe bidin pirsê. Dibêje kî wekî yek ji mezintirîn fermendarê leşkerî yê dîrokê tê hesibandin? A'dam qaid eskerî fi tarîx. Gelo navê wî Yolios Qeyser e yan jî Îskenderê Mezin e yan jî Nabilyon Ponabirt e yan jî Hitler e? Tîma Şehîd Elî dema we dest pê kir. Yek ji wan Yolios Qeyser e yan jî Îskenderê Mezin yan jî Nabilyon Ponabirt e yan jî Hitler e. E'dem qaid eskerî fi tarîx. Yek ji mezintirîn fermendarê leşkerî di dîrokê de tê hesibandin. Yolios Qeyser e yan jî Îskenderê Mezin e, dema we nema, Nabilyon Bonaparte e yan jî Hitler e. B. Vebjêrka B Îskenderê Mezin. Gelo Îskenderê Mezin we bihîstî bi navê wî? Yek ji fermendarên herî mezin yên leşkerî di dîrokê tê naskirin, lê bersiva we bersivek Nabilyon Bonaparte jî fermandarek bû yan jî qaidekî eskerî mezin bû û Hitler jî û Julius Qeyser jî lê Îskenderê mezin ew ê herî di dîrokê de tê naskirin ku wek fermandarekî bi navûdeng di dîrokê de tê naskirin ew jî navê wî Îskenderê mezin e. Bersiva wa bersiveke rast. Hûn ji pirsa dirêjê de hazir in? Pirsa me çi dibêje? Pirsa daha dibêje kîjan gaz di emeliyatê cîrahî de weke hişbir yanî muxedir tê bikaranîn. Wextê gava ku însanê xwe emelî dike te dî. Wî benc dikin ji bo ku bixe dirê ew çi gaz e ew çi xaz e ku bi kar tînin. Gelo oksîcîn e yan jî nîtrocîn e yan jî oksîda nîtrozê ye yan jî hîlyom e? Tîma Şehîd Rênas. Mamoste. Dema dest pê kir. Na na na. Kawa tenî fêm. Dema we dest pê kir. Di bersivê difikirin. Kîjan gaz di di emeliyatê cîrahî de weke muxedir tê bikaranîn? Oksîcîn e, nîtrojîn e, oksîda nîtrozê ye yan jî hîlyom e? Deh saniye we mane Ela û Rosîm. Çar, sê, du, yek, kîjan vebjêrk? Oksîcîn. Oksîcîn. Vebjêrka A oksîcîn. Gava ku tu bixwazî însankî bixedirînî gerek tu oksîcînê bidî ber devî wî. Ê ma gem oksîcînê nekişînin em ê bimirin ela. Wê demê jî bersiva te bersivek şaş. Bersiva rast kîjan mamoste? Bersiva rast hûn dixwazin nas bikin? Bersiva rast bînin ser ekranê. Bersiva rast jî Oksîde nîtroz e. Oksîd nîtroz kesî ji we ti carî di jiyana xwe de Ela Rosîm di jiyana xwe de ti carî we xwe emelî nekirî kesî ji we. We înşallah ti carî hûn hacet nebin. Wê demê wextê gava got xedirandin ev xazaya yan jî ev hukmeya dan te ji bo got tu bixedire lê oksîcîn ti carî mirov pê naxedire. Me got tune be em jiyan jî nakin. Bersiva we bersiveke şaş. Di gerek hûn her du bi şêwir yanî hûn şêwra hev bikin û bersivê bidin. Mamoste te jî ciyê tesbît kir min got sî ez jê besî deng tesbît got tesbît. Hûn hazirin tîma Şehîd Elî, tîma Şehîd Rênas? Dema me yan jî pirsa me ya dirêzê di bela bê. Bitcoin emla reqemî we vê bihîstiye. Emla reqemî ye. Di kîjan salê de hatiye destpêkirin? El Bitcoin. Emlet el Bitcoin emlak reqemî di kîjan salê de hate destpêkirin? Di sala 1999 de ye yan jî di sala 2005 de ye yan jî 2009 Yan jî 2015. Tîma Şehîd Rênas dema we dest pê kir. Emlet el Bitcoin emlak reqemî ye. Di vê demê de gelek caran tê behskirin û bûye mijarên gelek malperan. Lê di kîjan salê de ew emle hatiye destpêkirin dema we nema sala 1999 de ye. Tes, tes, tespît bikim. Bersiva we jî bersivek şaş. Emla Bitcoin ne di sala 1999 hatî destpêkirin lê ya rast di sala 2009 de hatiye destpêkirin. We bersiv zanîbû lê aya zora Rosî nebir. Rosî di vî mecalî dişixule. Aha min e mesela tedawil di dema dawiyê de gelek caran tê behskirin. Ev tedawil hevalî wî tê dikar dike di nav xelkê de hatiye belavkirin. Gelek kes bi bin ketin û gelek kes jî bi ser ketine. Lê ev emlet sala 2009 de hatiye destpêkirin û di salên pêş de wê gelek Kî xwe li pêş bîjixe jî. Aya û Rosîm hûn ji pirsa dirêzê de hazir in? Em hazir in. Em jî hazir in. Gelo pirs çi dibêje? Ela bala xwe bidê. Dibêje navê kîjan bajarê wek bajarê ronahiyê tê naskirin? Medînetin Enwar. A. Roma B. Medrîd C. Parîs De Viyêna. Tîma Şehîd Elî dema we dest pê kir. Medînet El Enwar, bajarê ronahiyê li navê kijan bajarî tê kirin? Li Roma tê kirin, yan li Medrîdê tê kirin, yan jî li Parîsê tê kirin, yan jî li Viyênayê? C. Vebjêrka C li Parîsê ev tê kirin. Parîs. Tu jê piştrast î? Em tesbît bikin. Tesbît bikin. Tîma Şehîd Elî dibê Barîs Medînetin Enwar jê tê gotin. Bajarê ronahiyê. Barîsê gelo. Kam nas bikin? Lê bersiva wê jî bersiveke rast e. Barîs Medînetin Enwar. Aya te çawa zanîbû? Te jê wilo got yan jî te zanîbû ku Barîs? Barîs Medînet El Enwar agahî beriya niha ser te derbas bûye? Ji ber ku Burc Îfil tê de ye û îtîbar dibe yanî cîkî wilo siyahî ye û xelk gelek dirêne. Cîkî bi xirûcir e, bi çûn û hatin e, Bircê Êvil yê navdar jî tê de ye. Ji bo wilo te got Barîs Medînet El Enwar tê naskirin. Rast e aya, bersiva aya bersiveke rast bû, Barîs Medînet El Enwar tê hesibandin. Hûn hazir in ji pirsa rêzê re? Rosîm û Ela hûn aciz in? Na. Ji ber ku beriya bernameyê we gef li wan dixwarin ew jî bêdeng bûn. Dibêje ava hêdî mero ecêb jê dî. Ez ê dev serê te kim. Ne. Dev serê te kim. Gelo Etla me ceresê. Etla me ceresê. Etla te ceresê. Kî destê kê zû be ew Bes dikare. mamoste Pirsa dirêjê de bara xwe bidime. Qijik Qijik di hin çandan de çi sembolê nîşan dide? Qijik el ghurab di hinek seqafata de remza çi ye? Gelo remza şahiyê ye? Bala xwe bidê. Yan jî remza sir, aqil û carnan mirin e? Yan jî remza aştiyê ye? Yan jî remza bêbextiyê ye? Rosîm, dema te dest pê kir. Qijik di hin çanda de mada yermiz el-ghurab fi ba'd el-thaqafat. Çi diremzîne hinek thaqafata de. Şahî yan jî sir, aqil û carnan mirin yan jî aşîtî yan jî bêbextî. Aşîtî Aşîtî, şahî, sir aqil û carnan mirin yan jî bêbextî. Vebjêrka aşîtiyê. Gelo xurab remza aştiyê ye. Bersiva dawî? Tesbît bikim? Tesbît bik xelas. Tesbît bik. C aşîtî. Ve dibêje qijik di hinek seqafata de remza aşîtiyê ye. Gelo bersiv rast e yan şaş e? Lê mixabin bersiv ne rast e. Hûn dixwazin nas bikin bê xurab yan jî qijik remza çi ye? Lê ew jî remza sir, aqil û mirinê ye. Ber ku xurab belkî insan bi xwe insan bi xwe insan ji qijikê fêr bûye ku miriyê xwe vêşêre. Li gor ku hinek çîrok û destane dibêjin dema ku qijikek miriye qijikek miriye qijika din erd kolay û ew vaşartiye. Qijikê û insan jî jê fêr bûye piştî mirina mirovan miriyê xwe veşartiye. Lê di hinek seqafata de bi min re bin aya. Di hinek seqafata de remza aqil, sir û mirinê ye. Hîna sê pirsê me mane. Ti hersiya bersiv bide hûn ê nêzîk bibin. Lê go lê go go wan bersiv da wê ew bi ser bikevin. Lê a muhim çi ye ji pêşbaziyê ku miro zanyariyên xwe zêde bike, mero tiştên nizanibe, mero nas bike, hem jî cewekî xweş e, dan û nûstendinekî xweş. Hûn hazir ji pirsa dirêzê re? Ela û Rosîm, Aya û Kawa. Hûn hazir in? Hûn bi kêf in jî. Pirsa dirêzê de çi dibêje? Pirsa dirêzê de dibêje kîjan ji van welatan bi hilbirîna ze'feranê navdar e? Ze'feran hûn zanî çi ye? Tewa bila ze'feranê kîjan welat intac dike bêtir di dinyayê de? Nêrwic e, Swêd e, Keneda ye yan jî Îran e? Dema we dest pê kir tîma şehîd Elî. Rosî me yek ji te jî derbas kir û me yekê ji wa jî derbas kir. Kîjan welat aya û cewaba Nêrwic e, Swêd e, Keneda ye yan jî Îran e? Ze'feran li kîjan welatî bêtir tê hilbirîn? Vebjêrka de Îran. Tesbît bikin. Tamam, tesbît Hûn jê piştrast in. Hûn zanin ze'feran çi ye? Bila mistemal dikin nav xwarinê. Nav xwarinê de. Ê gelo Îranî ze'feranê diçînin û hildibirînin dinyayê yan na? Etweqa. Titweqayî? Bersiva te jî bersiveke rast. Îran. Îran welatê herî zêde ku ze'feranê hildibirîne û dinyayê belav dike û ew jî berhemê herî buha ye di nava tewabilan de ze'feran gelekî buha ye. Hûn pirsa dirêziyê de hazir in? Em hazir Aya in. kawa te pirsiva xwe ser te derbas bûye yan jî wilo hez te lê xist? Na ser min derbas bûye bes ji bîra min çûbû. Ji bîra te çûbû? Min alîkariyayê kir û min jê gotin no Îran e. Îran e. Yanî pirsiv bersiva kawa bû na a te bû. Berê. Ka xweş a Em her dirêziyê du de. yek rok dibêjin. Erê îro ro hûn tîmek in. Erê tîmek in. Hûn tîmek in. Ka bersiva dirêziyê de gelo pirsa dirêziyê de çi ye? Pirsa dirêziyê de Rosîn bela bala te mibe. Ecele nek. Rosî û aya ecele nekin ser zingil. Dibê vê gotina dibê vê gotina pêşiyan temam bikin. Gotina pêşiyan temam bikin bi peyva rast. Gotina pêşiya. Gotinek heye divê hûn temam bikin. Dibêje ziman mifteya ziman mifteya gelo mifta aqil e yan jî mifta dilan e yan jî mifta pirsan e yan jî mifta derewan e. Rosîm ecele kir jî lê bera pirs ji ware be. Dema we dest pê kir. Vê gotina pêşiya temam bike bi peyva rast. Dibê ziman mifteya çi ye? Gelo mifta aqilan e? Yan jî mifta dilan e? Yan jî mifta pirsan e? Yan jî mifta derewan e? Ziman mifta çi ye? Ziman mifta çi ye? Dema we dewe bû. Kîjan vebjêrk? A aqil em tespît bikin. Dem tune. Xelas. A aqil. Gelo mifta aqilan e ziman yan na? Te nizane lê hûn çi dibêjin? Ême min ew destpêkê min got, min got ino belkî însan wexta bê ziman be yanî nikare bifikire û biştexile jî. Bê ziman ne? Yanî bê aqil mirov nikare biştexile jî. Cewabê ne miteekid im. Tu jî dibêjî a aqilane yanî. Ez dibê. Lê ka bersiva Rosîm û Ela gelo rast e yan şaş e? Lê mixabin. Gotina pêşiya çi dibêje? Dibê ziman mifta dilan e. Bersiva rast a dilan e. Gotina pê. Ê got pêşiyê me wilo gotine ya Ela. Dibêje ziman mifta dilan e. Ziman mifta dilan e. Ev gotinek pêşiya ye. A rast jî bi vî rengî ye. Çend pirsê me mane gelo? Yek. Yek maye. Ew pirsa me jî hêsan e. Lê ka gelo çi dibêje? Ji we re ye. Kî bi lez be wê jê re be. Lê ecele nek Rosî min e vê carê te ecele kir me ji te derbas kir. Wê jî ecele dikim. Yek bi yekê. Baş e. Niha ecele nekin. Heta ku ez vebjêrka çara nexwînim wan ecele nekin. Pirsa me ya dirêzê de çi dibêje? Ela. Pirsa me ya dirêzê de çi dibêje? Dibêje keleha Bazîdê li kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Qel'e. Qel'et Bazîd li kîjan deverê Kurdistanê ye? Li kîjan perçî ye? Gelo li başûrê Kurdistanê ye? Li rojavayê Kurdistanê ye? Li bakurê Kurdistanê ye? Yan jî rojhilatê Kurdistanê? Aya. Dema te dest pê kir. Keleha Bazîdê Keleha Bazîdê li kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Gelo li başûr e yan jî li rojava ye yan jî li bakur e yan jî li rojhilat e? Mamosta ê min pirs nayê ez cîhan nas nakim ki başûr bakur. Başûr başûrê Kurdistanê rojava devera me ye bakur bakurê Kurdistanê Tirkiye ye rojhilat jî Êran e rojhilatî Kurdistanê ye. Dema we nema? Başûr. Başûr. Başûr tespît bikim. Tespît bikim. Keleha Bazîdê we pê bihîstiye. Qel'et Bazîd keleheke a tespît bikin. A tespît bikin. Ev keleh jî keleheke kevne û navdar e. Kurda di vê kelehê de gelek berxwedanî kiriye, gelek şer kiriye û gelek Kurdên me jî li wir hatine darvekirin di serdema Osmaniyan de. Lê bersiva te bersiveke şaş e. Ew keleh ne li Başûrê Kurdistanê ye lê ya rast Ew keleh li Bakurê Kurdistanê ye. Kelha Bazîdê kelheke kevn e, dîrokî ye. Gelek Kurdê me di sala 1877 de li wir hatine bidarvekirin û gelek berxwedanî jî li wir hatiye kirin. Li vir jî pirsê me bi dawî bûn. Gelo hûn dixwazin puana nas bikin yan na? Em dixwazin puanê xwe nas bikin. Navbereke biçûk bînerên bernameya Şanûzan em ê bistînin û Puanan bînin ser ekranê. Bernameya Şanûzan bi sponseriya kampanya Arvion ji bo xizmetên giştî û pêşketina herêmî. tê amadekirin. Bînerên bernameya Şanûzan, bernameyê me bi dawî bû lê em zanibin ka kîja tîm bi ser ket. Em hûn in. Ka puanên tîma bînin ser ekranê. Tîma Şehîd Elî 1400 puan bi dest xistiye lê tîma Şehîd Rênas 400 puanên wan nî berê di cî dimane. Lewma jî tîma bi serketî Tîma bi serketî tîma Şehîd Elî ye, ew jî Aya û Kawan e. Kerem kin. Kerem kin vê de. Kawa ev pankêrta bernamê ev jî ji bo te Aya. Em we spas dikin ku hûn bûn mêvanên me, du xwendekarên ciwan, gênc ku bekalorya dixwînin. Hûn di dibistana xwe jî hêvî min ku hûn bi ser kevin. Em spas dikin hûn bi ser ketin. Li vir ji bo we her dua niha cihê Xeyat li ser e, hûn ê serdana yî bikin, her yek ji we cil û bergekî kurdî ji xwe re tefsîl bike. Kerem kin cê xwe. Spas mamosta. Ela û Rosîm xort û keçeke ciwan devliken destpêka bernameyê de gelek zirtê xwe jî dikirin. Bi rastî gelekî rihê wa rihekî şêrîn e, ciwan e, merih e. Min dixwest ku bêtir xweş derbas be lê bi rastî derbas bû bi awayekî xweş. Di dawiyê de tu çi dibêjî ji bo bernameya me? Ez destê xwe xweş sax ser Baş derbas bû ala? Baş derbas bû baş. Lê ne bi dilê te derbas bû. Ne bi dilê min çû evana ser min re. Serketin. Tişt nabe dinya wilo ye hevalê te ye gerek ji bo aciz nebijî. Ebî etir ji rasê wî. Na na te etir ji rasê metre. Rosî tu çi dibêje? Ez spasiya bernameyê dikim. Gelek spas bo te û mêvandariya te ji Rosî. Lê mixabin ji bo ceres. Hûn ji war pîroz na. Berê pîroz dikin. Bi dawiyê hevalê min yanî pîroz dikin. We pênc cara ceres bi dest xist lê we pênc cara bersivê şaş dan. Yanî wê demê bersivê we şaş bûn. Etir ji we ye etir ne ji ceresê me ye. Pênc cara we bersivê şaş dane. Bes wexta ew ji cewab dan. Rosîm divê tiştê çûn nedidû. Xelas erê bes. Pîroz bi ji bo hevalê we. Pîroz be. Kawa tu çi dibêjî dawiya bernameyê te? Spasiya bernameya Rojava dikin ser vê Vê programê xweş derbas bû. Gelkî xweş derbas bû. Agahiya xwe te zêde kirin. Çawa? Min got agahiya xwe melumatê xwe jî zêde kirin. Aya keçika xurt melumatê wê gelekî hebûn. Em spasiya te dikin ku tu bû mêvanê me. Spasiya dikim. Çawa derbas bû? Baş bû? Wala gelkî xweş derbas bû. Ez gelkî kêfxweş im. Hevalê min dora min in. Em ji xwe tiştekî nihe derbas dikin bi hev re. Baş e. Aya û Kawa tîma Şehîd Elî em spasiya wa dikin. Di heftiya îro de bi ser ket. Ela û Rosîm jî Wan jî dixwest bi ser kevin lê bi ser neketin. Bînerên bernameya Şanûzan ev bername bi sponseriya kampanya Arviyonê tê amadekirin. Hera heta heftiyeke din bi pirsên din, bi pêşbazên din lê berê ku em bernameya xwe bi dawî bikin, Rosîm di destpêka bernameyê de got dengê min xweş e ez ê stranekî diyarî bernameyê bikim. Perçeyekî strana em ê guhdar bikin ji Rosîm Kurt û em ê bernameyê bi dawî bikin. Mamoste di strana a soza te. Kerem bik. Soza te dayî min kanê yarê Piştî çi zivirî debêje nazdarê Soza te Dayî min kanê yarê Piştî çi zivirî debêje nazdarê Zalimî çend bêbextî yaramên Piştî çi zivirî delalamên Zalimî Çend bêbextî yaramên Piştî çi zivirî delalamên. Gelek spas ji bo te Rosîm çevkeke germ ji bo te. Bi rastî dengekî te xweş bû lê gi deng gi bire bihya wê dengê wê hîn xweştir û zelaltir ba wê xwe pêr bêşiya. Spas ji bo mêvanên me yên îro, spas ji bo temaşekirina we. Heta hefteyeke din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.